Kusura bakma beyefendi. Sen bunu yapamazsın. Partiya opozisyonê CHP di derbarê projeya Kanal İstanbulê de ku melek ya ku menxebatê ya berfireh li Stenbolê pêk anî. Digel serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu, serokê şaradariya bajarê mezin yê Stenbolê Ekrem İmamoğlu, seroka İYİ Partiye Meral Akşener jî beşdarî li civîna kuma xebatê kir. Huleka mezin te jî beşdar bibûn. Nûnera HDP'ye Huda Kaya jî li wir bû. Di hûla mezin ya civîna ji beriya ku menxebatê de Kılıçdaroğlu, İmamoğlu, Akşener her yekê axaftinekî kirin. Belli adamlara ve kişilere rantı sağlar. Kılıçdaroğlu'yu got ji bilî mebesta rentiyerî ya pêkanîna berjewendiyên hinekan qet tüm mebestek dî ya pêkanîna Kanal İstanbulê tun heye. Böyle ölümcül. Serokê Şaradariya Stenbolê Ekrem İmamoğlu jî da xaftina xwe de got ji aliyê dîrokî, jîngehê, ji aliyê arkeolojî û şûnwariyê de jî projeyekî ya têkbirina Stenbolê ye. Em ne wekî hilwesteke siyasî, belê wekî hilwestekî ya li jiyanê xwedî derdikevin li dijî vê projeyê ne. 23 Haziran'da Meral Akşener seroka İYİ Partiye jî got Erdoğan rejimeke takekesî çêkiriye dibêje ez çi dixwazim ez dê wê bikim. Akşenerê got Erdoğan dixwaze tola têkçûna xwe ya di hilbijartinên xwe cihî ya di 23 Hezîrana Burî de ji xelk û xwecihê Stenbolê werbigire. Lê çawa wê çaxê di hilbijartinan de têkço dê careke dî jî têk biçe em qetrê nadin ew bi ser bikeve. Onursal adı güzel cihgirê serokê CHP jî li dijî derketina vê proje bu Kurdistan TV wiha ravekir. Öncelikle Ji beriya her tiştî em dibînin ku ev proje ne projeyeke mifadar e. Ji aliyê mifayê yê bû jîngeyê yê bû jiyana mirovan û bû weberhênanê de jî dema em lê dinêrin qet ne projeyeke bi mifaye. Hemû otorîteyên Tirkiye û dinê jî vê rastiyê dibînin. Lê em dinêrin ku hikûmet dixwaze di nava çav û birhan de bi awayekî biles vê projeyê cîbecî bike. Em jî dibêjin sedema vê leza we çi ye? Her tu alî û tu kes naxwazin xwe bêxin ber mesrefên vê projeyê jî. Dê ev pareyê mezin ji bütçe û berîka giştî bêxerç kirin. Dê tenê çend dewlemend û karsazên nêzîkî hikûmetê qezenc bikin. Erdoğan di vê mijarê de jî ji bilî alîgirên xwe di gel her kesê ketiye di nav înadekê de û guhê xwe nadikesê. Tu mifayekî vê projeyê ne bû Stenbolê ne bû Tirkiyeyê jî heye. Hemû aliyên wê zerer e. Lewma em li dijî derdkevin. Duwarê jîngehê de yê aborî û plandanîna bajarvaniyê de, di aliyê dîrokî û arkeolojiyê de, di warê zanistên av û axê de, di warê serwerî û hukûknasiyê de jî, di heşt mijarên sereke de çil akademisyenên pispor, di kumxebatên cida cida de, di bergehên zanistî de mifa û zererên vê projeya binavê Kanal Stenbolê raxistin ber çavan. Dê rapora encama vê kumxebatê jî bu hemû aliyên peywendîdar bê pêşkêşkirin. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.